Ev germî ji mekanan ji bo danuwa ji bo kêfa zaroka bê. Yani rewşeke gelekî xweşikê û maşallah kêfa mirov gelekî tê. Xwedê em nexwazin ev turas cem me here. Ev şolê bav û kalayî. Bi Xwedê em dibêjin ber ev turas cem me nere ev çe ev yekem cem me nerin. Ev ya xas ji bo zarokan mekanan dî ev nok. Û ev jî Genim e ji bo burgul e. Yani burgulê me jê derdikeve, dan yani sindik jê derdikeve. Em naxwazin ev çiya jê me here. Û evana mekananî xas ji bo çavê zaroka. Nok mekanan ji bo xatê çavê zaroka. Kêfan be zaroka tê ji bo zaroka mekanan dî wallah. Û ev jî ev genim jê mekanan dî Ji bo danuwa. Ji bo kêfa zaroka bê. Hingî zarok dibê danû danû û rihê wan danuka beyî. Bi'tîbar îrekê ana bûnok biskewîta. Ê celayan e, ê xesalê tomatîk in, tam ehtîramê gişti kar e. Kes nema ev şeya çê dike. Kêm bûne, gelkî kêm bûye. Giş bûne ê celaya û ê mikrowêv. Xesalê tomatîk. Taban mehtîram jî bîreka giştikare û cîlê an nargiştikî. Cîlê berê yani me mehek sax mehek sax ve xas ji bo kelandinê bû. Mehek sax. Ji yekê maha nihat belişî heya dawiya maha nihat mehek sax. Ev xas ji bo kelandinê bû. Bi rastî rengekî gelekî xweşik e. Maşallah tê ji xwe re binêre li van kulîlka ku li hêviya vî birxulîne heya ku ku bikelê herekê geşta xwe re jî û bibe. Yani ana ev çi tînî bîra me ro? Zaroktiya me ro tînî bîra me ro. Gava ku em di wê demê de dibû eyd û em li eydê digeriyan mal bi mal Herekê geşta me şekir didan me. Yani rewşeke gelekî xweşikê û maşallah kêfa me gelekî tê.